مجلس زانینگهên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hevyazberiya giştî ya sala Perwerdeyê ya 2025 2026 ra gihand. Xwendekarên Bawernameya Rifa Duwazdan a dibistana rejîmê wergirtine wê li zanîngeha Hesekê ya girêdayî zanîngeha Rojava bixwînin û xwe îmze bikin. Ji bo ku xwendekar xwendina xwe li zanîngehên Rojava, Kobanê, Elçerq û peymangehên li herêmê dewam bikin, serlêdana navendên tomarkirinê dikin û serlêdan dewam dike. Şêwermendê hevyazberiya zanîngeha Rojava, Darwîn Darî, ji Rojava TV re dazanîn ku xwendekarên ku îsal xwe tomar dikin, ji ya sala derbasbûyî zêdetir in. ئیساڵ خوێندەکاریمە هەژمارەوە پرترە ji salên borî هەروەها ئیساڵ de خوێندەکارین ê ku bekeloriya dewletê jî xwendibûn li vê dekê hatin pejirandin di hin beşên taybet dijwar hatin destnîşankirin li bajarê Hesekê û îro roj em hem xwesekê wat tomar dikin û li aliyekî de jî xwendekarên ku nerazîbûna xwe diyar kirin ji bo ezmûna ku çêbû ji wan xwendekaran em tomar dikin û komîteyek hate sazkirin da ku li van nerazîbûnê wan vegerin. Şeş navendên sereke ji bo tomarkirina xwendekaran li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê hene. Lê weke Kantona Cizîrê li Rîmêlan, Hesekê û Qamişlo ye. Berpirsê hevyazberiya zanîngeha Rojava, Mihemed Şêxmûs, behsa hûrguliyên hevyazberiyê dike. Hevyazberiya îsal li ser di qonaxa bû. Qonaxa yekemîn ji dîroka heştê heyvanan heta 25 heyvanaha me belgeyê xwendekara yê fermî digirtin, me navê wan tomar dikir li navendê xwe. Piştre qonaxa duyemîn berî got derbas bibêne xwendekarê bawernameya zanistî ezmûnek pêşkêş kirin. Ew ezmûn di dîroka 27 heyvan nihan de bû. 4 materyal bûn, bîrkarî, fîziya, kîmya û biyolojiya. 6 pile li ser wê ezmûnê bû û çel jî ser bawernameya wanî a got ji dibistana bi dest xistibûn. Di dawiyê de ew xwendekar min vê çil rêje bi dest dixist, îro tê li gorî wê rêjeya got bi dest xistî û rêjeya got zanîngehê ragihandî ji bo beşê xwe ew xwendekar tê xwe tomar dike û ev yek jî berdewam e heta dîroka 13 heyva daha. Tomarkirina xwendekaran wê ji bo xwestekan wê di 13 vê mehê de bi dawî bibe. Herwiha li gorî berpirsên zanîngehê wê sala xwendinê di 19 vê mehê de dest pê bike.